Silav û rêz hevalên hêja, hûn bi xêr hatin. Demekî dirêj e ez ji we dabrayî me bernameyan pir nekarim çê bikim bi sedema mejûlbûna min bi hinek karobarê nav mal de. Hêvîdar im hûn li min biborînin. Îro ka em li ser mijarekî girîng diaxivin, ew jî li ser meseleya federalîzmê ye li ji bo Bakurê Sûriyeyê an jî Rojava. Ew bîroke, bîrokeya federalîzm di demekî de derdikeve meydanê gava ku ENKS û PYD zêdetir nêzî hevdu dibin. Her wekî hûn dizanin demekî dirêj e li ser vê yekê kar tê kirin û ew jî tiştekî pir pir baş e. Bêguman ez nav lê nakim Yekîtiya Netewî lê ez nav lê dikim îtîfaq lê ew îtîfaqekî pir pir baş e û bi vê îtîfaqê de hêdî hêdî bi taybetî jî ji aliyê ENKS'ê ku ser li ser xeta PDK'ê ye behsa federalîzmê tê kirin û gelek caran jî çavkanî îşareta çavkaniyê Gelek car jî îşaret û çavkaniyê vê yekê ji bo sîstema federalîzma Kurdistana Iraqê tê dayîn. Em li ser vê yekê dixwazin hinek nêrînên cuda bînin ser ziman. Ji xwe wezîfe û erkê vê kenalê ne ew e. Tiştên ku milet hez dike an jî di li medyayê de tiştekî populîst e em li ser wê biaxivin. Erk û wezîfeya me ew e ku ew tiştane em rexne bikin û em aliyên aliyê wan û pozîtîf û negatîf baş û xirab her sengînin. Loma jî Ev mijar diviyê divê ku îroke li ser wê bê helsengandin ka gelo federalîzm çi ye û federalîzm ji bo kîjan sîstemê, kîjan welatî, kîjan cografyayê dibe serketiye û ji bo kîjan Cografyayê de mirov lê dinere federalîzm bi kêşmekêş e, pirsgirêkan çareser nake, heta pirsgirêkan zêtir bi xwe we dîne. Yanî beriya her tiştî ez li vê bernameya kurd de ku niyeta min nîne pir dirêj bikim, belkî herî zêde 20 deqe be, li vê mijarê de em nikarin li ser aliyên teorîk û akademîk rawestin. Derbarê federalîzmê lê em di avayekî bi avayekî jeopolitîkî bi avayekî realpolitîk em dixwazin li vê meseleyê binerin. Yanî pirsgirêka Kurd ku li nava çar welatan de heye rast e. Ew pirsgirêk di destpêkê xwe de an jî ew hereketên ku nasnameya nasyonalîzm helgirtine, têkoşîn ji bo pirsgirêka netewî kirine, bêguman yek ji armancê wan ew bûye ku hêdî hêdî bigihêjin serxwebûnê. Lê ji bo ku tu nekarîbî bi carekî biçî ser xwebûnê, pêngav bi pêngav diçî. Otonomî dixwaze, federasyon dixwaze, heta gelek kes behsa vê yekê dikin ku yanî di van pêvajoyan de behsa serxwebûnê pir kêm dikin piranî alî û di dawiyê de gava ku derfet dibînin serxwebûnê jî elan dikin. Û em niha Lê dinerin li gorî jeopolitîk, li gorî realpolitîk derfetek nîne ji bo serxwebûna Kurdistanê. Em em wê mijarê jî bi wî rengî qepat dikin. Di wê derê de pirsgirêkek derdikevî pêşiya te gava ku tu nekarî bibî dewlet û tu di nava dewletê dewletê de dixwazî xwe seriyekî an jî otonomiyekî kultûrî ji xwe re ava bikey û bi wî rengî mafên xwe biparêzî. Belê li gorî destûr, li gorî yasayan, li gorî îtîfaqên siyasî tu dikarî vê yekê bikey. Bi qasî ku em dizanin ji xeynî Iraqê. Îtîfaqên ku demê pêş di vî warî de hatine kirin yek ji wan jî negihiştine encamekê. Yanî hinek dewlet, hinek welat gava ku hikûmetek rûxaya an jî derbe û kudetayek çêbûye, hikûmetekî nû hatiye an jî şer hebûye, di encamê wê şerî de hikûmet lawaz ketine, ew hikûmet bi hereketên kurdî re îtîfaqek kirine û piştre jî ew îtîfaq xira bûye û carekê din şer dest pê kiriye û hereketa kurdî di dawiyê de şikestiye. Ev yek. Ya dinê li cihekî de ku federasyon li Rojhilata Navîn de ser bikewe jî çi pirsgirêk dikewin pêşiya te, tu dikarî çi bikî? Ji xwe dewlet Mirov dikare wek kayînekî nuxbewî bibîne. Yanî grûpek ku desthilatdariyê dixwazin monopol bikin di destê xwe de an jî çînek, çîn û twêjek desthilatdariyê di destê xwe de monopol bikin. Û grûpên din heger ku bi nasnameyên netewî tenê xwe li cografyayekî biçûk de di nava vê dewletê de asê kirin, Gelo çi çêdibe dewir de? Dewir de ew netew dibe kemîne an jî dibe zorîne bêguman dibe kemîne. Û li wê demê de tu tu çi dikey? Tu rastewrast daxwaziya ekîb û grûpa dewletê bi cih tînê ku dixwa ku wek kemîne li te dinirê. Wek kemîne, wek grûpekî cûda an jî grûpekî kêm li te dinirê, hinek mafan didê te Lê tu beşdarî li biryarên siyasî ya vî welatî de nakî. A. Ya dinê jî beriya ku em biçine ser kûreyê van mijarane mijarane li Rojhilata Navîn heta niha çima sîstemên federasyon qet ser neketine. Li Iraqê de jî yanî sîstema federasyona Iraqê sîstemekî pir bi pirsgirêk e. Tu lê derî ew girêdayê vê yekê ye ku federalîzm li cihekî de dikaribe ser bikeve ku dewir de bi rastî jî dewlet demokrat be, civak demokrat be, alî û grûpên etnîkî demokrat bin, daxwaziyekî wan ê ku bi hev re bijîn 100% hebe. Gelo li Rojhilata Navîn ku mezhebiyet, Etnîkîbûn di lûtkeyê de ye, di zîrveyê de ye, ev yek ser dikeve an na, ew jî pirsyarekî cidî ye. Niha wek min got, pirsgirêka Kurdan ne ew e ku Kurd bibin manyorîtî, yanî bibin kemîne. Pirsgirêka Kurdan ew e ku ku tu bikarîbî di sîstema dewlet de biryar bidey, beşdarî bikey. Gava ku tu xwe bikey grûpekî cudaxwaz an jî grûpekî ku tenê mijûlî xweseriya kulturî ye, xweseriya etnîkî ye an jî xweseriya mezhebî ye, tu rastewrast xwe ji civaka giştî, ji dewletê bi temametî dadibirî û tu nekarî yek biryar bidey. Li Kurdistana Iraqê de ev çend sal in sîstemekî federalî heye, destûr li destûrê de hatiye nivîsandin û ew destûr li gorî min destûrekî pir pir demokratîk e jî. Lê tu lê dinêrî Kurd li sîstema Iraqê de nekarin biryarekî bidin. Ji bo ku xwe bi xwe xwe kirine manyorîtî, bi xwe xwe kirine kemîne. Li vê derê de Li Sûriya de, li cihekî wekî Sûriya de ku hêjmara Kurdan, nifûsa Kurdan gelek gelekî li gorî nifûsa Iraqê û cografyaya wan, jeopolîtîka wan gelek gelekî cudatir e, gelo li vê derê de em bêjin Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ku di nava wî de nîvî zêdetir tenê Ereb hene û hêjmarekî zêde Ermenî û Suryanî û Tirkmen û wane jî têde hene, di vê derê de gava ku tu li gorî ew em bêjin populîzma ku li medyayê de heye îlla em sîstemekî federalîzm ji bo Sûriya bixwazin em ji federalîzmê kemtir nexwazin ev Kurdan li Sûriya berve çi dibe? Kurdan li gorî min li Sûriya ji hêzê wan dixî. Hêzê wan pir pir biçûk dike. Yanî tu lê binire. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk, heta Xweseriya Demokratîk heta niha çawa bûye xweserî, çawa weqasî serketî bûye bi gutarekî nasyonalîstî, bi gutarekî cudaxwazî ya kulturî nexêr, bi gutarekî bi hevrajiyankirin, gutarekî giştî ji bo hemî Sûriyeyê. Û niha heger tu Elewiyan jî bînî ser ku ew jî rûbirûyê cînosaydekî bûn di çar rojên borî de, ev zêdetir dibe. Lê gava ku tu behsa otonomî bikî, behsa federaliyê bikî û bêjî ez ji federaliyê kêmtir tiştekî naxwazim, Ê wê demê hikûmeta Sûriyeyê bêje gelo temam em federaliyekî bidin te ka li kîjan parêzgehê de hêjmara Kurdan zêde ne em li wê derê anketekî çêbikin an jî referandomekî bikin. Referandomekî nifûs bikin kî xwe wek Kurd dibînê. Mesela di wê derê de gelo Li bajêrekî wekî Qabîşlî, li bajêrekî wekî Hesekê, li heta li bajêrekî li bajêrên din ê li Dêrezûrê, li Reqayê de ku di bin destê te de ye û derdorê Kobanê ku di bin destê te de ye, Kurd dikarin bi di rewşekî wisa de serketî bin? Nexêr. Hêza wan kêm dibe. Ew erebên ku di nava Hêzên Sûriyeyê Demokratîk de hene, îhtîmalekî mezin heye helwêstekî wan çêbibe, loma jî ez wê yekê wek eslan wek daxwaziyekî dewleta Tirkiye dibînim. Çawa wek daxwaziyekî dewleta Tirkiye dibînim? Wek wê yekê daxwaziyekî dewleta Tirkiye dibînim ku ev yek rêkê dide ku Kurd li Damaskusê, li Şamê de lawaz bibin. Li Dîmeşqê de lawaz bibin. Loma jî bi rastî ew mesela gerek mirov henekî bi çavekî dinê temaşê bike. Yanî Kurd rast e mafekî wan hê di destûrê de, nasnameyê wan, hebûna wan, jiyana wan, Kultura wan, zimanê wan gerek li destûr da bê nivîsandin, lê gava ku ku Kurd li bin navê xwedmuxtariya eşîretî, li bin navê xweseriyên kulturî û etnîkî heta federasyonên cografî xwe asê bike di nava cografyayekî diyarîkirî, li gorî min Kurd bi taybetî li Sûriyeyê de zerer dike. Niha Kurdên Iraqê pir xwastin ku hinek tiştan bikin, nekarîbûn bikin. Di dema şerê DAIŞ'ê de, di dema ku Iraq lawaz bû, hêz kartê hêz bi kar anîn li hemberî Iraqê de, petrol derxistin, petrol firotin, girêbestê petrolê bi Tirkiyeyê re encam dan ji bo 50 salî. Lê Bexdayê bi biryarekî mehkemê hemî ew vala derxist. Ji bo çi? Ji bo ku te yek te xwe kiriye hedefê Bexdayê, du tu di nava Bexdayê de nînî. Rast e çend wezîrê te hene, çend postê te hene lê tu di nava Bexdayê de nînî. Tu nekarî li nava Bexdayê de zorîne pêk bînî, îtîfaq bikî û kes jî bi te re îtîfaq nake. Ha gava ku îtîfaq dikin çi dikin? Gava ku îtîfaq dike li hemberî dikewe nav qalbekî mezhebî, li hemberî zorîneya şîa diçe bi sunniyên alîgirê Qeterê, alîgirê Tirkiyeyê re dixwaze îtîfaqan bike, xwe ji wan nêzîk bike. Û ew jî karvedanekî zêdetir pêk tîne û tu nekarê dîsan jî bibî zorîne. Ji bo ku tu bibî zorîne li gor min ew bijardeya mîna federasyon û otonomiya etnîkî û van tiştana heta konfederalîzm mirovên kurd ji merkezê qut dike û mirovê kurd wekî kemîne wekî manyorîtî dihêle. Loma jî ev mijar bi rastî gerek bi avayekî berfirehtir li ser vê yekê bê gotûbêjkirin. Tê bîra min di destpêka 2003 de gava ku rejêma Iraqê nû ketibû, Celal Talebanî ew yek fam dikird. Meselen carekî tenê ez bawerim behsa vê yekê kir ku federasyonek. Li ser bingehê îyaletan, ne li ser bingehê kultûrî û cografî û filan eşîretî û filane qewmî, li ser bingehekî îyaletan çêbibe, dê ji bo Iraq û ji bo Kurdan heta ji bo Kerkûkê qazanc û faydeyekî pir pir zêde hebe. Lê makîneya nasyonalîzm ku bi ku bi Kurdan ve hatî girêdayîn, propagandeyekî wisa kirin li hemberî Talebanî û Talebanî peşîman bû. Ji xwe pêwîstiya wî bi piştgîriya hemû aliyan bi taybetî pdk hebû da ku bibe serokkomar û wê wê yekê peşîman bû û Kurdan wê demê federasyonekî ecayîb qebûl kirin bi wê federasyonê de xwe ji Bexdayê qut kirin. Niha hebûna Kurdan li Bexdayê de tenê hebûna hefteşt wezîr, hefteşt post û her wezîrek jî 300 400 parêzvanê wan heye, 40 50 kesên wan hene ku mûçe distînin û bi wê wezîrê re şêwirmendiyê dikin, şofêriyê dikin, arîkariya wê dikin. Tenê Qismekî pere ji Bexdayê, ji çêleka Bexdayê, ji şîrê Bexdayê didoşin û dibe. Lê biryarekî ku Kurd bidin li Bexdayê de nîne. Li Sûriyeyê de ez hêvîdar im ev yek newê dubare kirin. Li Sûriyeyê de, heta li Tirkiyeyê de, heta li Îranê de mirov bikaribe bi avayekî berfiretir li vê meseleyê binerê û qazanca gelê Kurd û gelên dinê gelekî zêdetir e di vê yekê de. Ez bawer im bîrûkeya ku Ocalan niha pêş dixe û qet tiştekî naxwaze. Tenê dixwaze morka terorîzmê li ser PKK'ê rabibe û Pkk sansora pkk an jî sansora Kurdan em bêjin li nava civaka Tirkiyeyê de rabibe tenê mebest yek ji mebestên herî sereke ya wî ew e ku Kurd wek kemîne newên seyr kirin. Tu dikarî bêjî Kurd ne kemîne ne 20 milyon tamam 20 milyon e Tirkiye jî 85 milyon e tu dîsa dibî kemîne li Enqerê de lê gava ku Te ev em bêjin nîşaneyên xwe cudakirinê berteref kirin xistin aliyekî tu dikarî bi civakên cuda cuda re îtîfaqan bikî wekî ku niha wekî ku çend sal in li Îstenbolê û li Enqere û li Ezmîrê îtîfaqên wisa tên kirin. Bi wî rê bi van îtîfaqane de êdî Kurd dibin dikevin nav zorîne yanî bi zorîne re dibin mutefîq nabin kemîne yanî dixwazim bibêjim li Enqerê de bi bê Kurdan tiştek dernakeve tiştek pêş nakeve. Loma jî ev yek ne tenê ji bo Sûriye ji bo Enqerê û ji bo Tehranê jî heta ji bo Iraqê jî ev yek tiştekî gelekî gelekî bi pêwîsttir dibînim ku dewê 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 demê de li ser vê yekê baştir bê axaftin û mirovên siyasî ku ji wê yekê baştir fam dikin an jî nêrînekî wanî nêzîkî min heye hinekî bikaribin bi cesarettir biaxivin. Yanî li popîlîzma, nasyonalîzma kurdî netirsin. Wala em çawa tiştekî nexwazin, em çawa em gerek herî kêm federalîzmê bixwazin. Yanî ev bîrokeya popîlîzma rastrew ya nasyonalîst wek min got sala 2003an ku Iraq hemû li bin destê kurdan dabû, Êdî Kurd biçûk kirin li Hewlêr û li Duhokê de, li Silêmaniyê de Kurd biçûk kirin û Kurd nikarin niha biryarekî bi serê xwe bidin li Bexdayê re. Nikarin Iraqê bigorînin. Niyetekî wan jî nî ya ya Iraqê bigorin jî nebû. Ma Iraq çi îşê me pê heye? Tu ji bo xwe Iraqê digorînî. Îşê te çawa pê nîne? Tu ji bo xwe Tirkiye digorînî. Tu ji bo xwe Îran û Sûriye digorînî. Çawa îşê te pê nîne? Ev mijar ez bawer im mijarekî pir pir çarenivîsaz e xetayê ku Kurdan li 2003 de li Iraqê kirin ez hêvîdar im li Sûriye ev xeta dubare nebe. Bi wî rengê ez dixwazim dawî li wê bernameyê bînim. Min soz dabû wek ku bername pir dirêj nekem, 20 deqeyek dê bes be. Li kerema xwe hewal bidin vê mijarê bi dost û hevalên xwe re parve bikin, ji dost û hevalan re bişênin, layîk bikin, komentekî binivîsin. Her kesek jî pirsyarekî wê hebe di demê pêş de dikarin li beşê chat de pirsyarê xwe binivîsînin. Heger ku pirsyar be û tekiliya wî bi mijarê re hebe ez ê 100% dûr an jî nizîk bersîv bidem. Berdewam bin. Silav û rêz, dem baş ji we re hemiyan gelek spas.